Li Rojavayê Kurdistanê nirx û buhaya peydeviyên jiyanê bûne asteng li pêşiya jiyana welatiyan û bandoreke li ser psîkolojiya wan dike. Li gorî hinçavdêran ji hejmarek bajaran ji Rojavayê Kurdistanê diyar kirin. Gopiştî goreveberiya Xoserî, kantonên Efrînê, Kobanê û Cezîrê tevlîhev kirin û Federaliya Rojava Bakurê Sûriyê li bajarê Rimêlan ragihandin peydeviyên jiyanê nematê nekirîn û bi rengekî pirbûha bilind bûne. Ul gori haman çavdêran goragihandina federaliyê bandoreke mezin li ser rewşa aborî kir û peydeviyên jiyanê yên welatiyan û bi taybetî yên sereke bi çar taqan bilind bûne û welatî li ser vê yekê nerazîne. Welatiyekî ji bajarê Dêrikê ji malpera welatî re diyar kir got cejna Newrozê derbas bû bê got garîbe tiştekî ji zarokên xwe re bikire û dazanîn got buhabûna alavên jiyanê agir xiste dilê wî de ji ber nikarîbû kêfekê bixe dilê zarokên xwe de û domand got kîloa bacanan gihaşe 150 leyrên sûrî û wê çawa kîlo goşt bikire. Heman welatiyê domand got ew gihane rewşeke êdî nema dikarin jiyana xwe berdewam bikin û got makarê veberiya Xoserî li ser van kiryarên bazirganiyan. Ji aliyê xwe ve bazirganiyên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ew li ser buhabûna alavên jiyanê neberpirsin û dibêjin alav pirbûhana û welatî nikarin peydeviyên xwe bi dest bixin. Hin çavdêrên siyasî dibêjin dibe eger di destpêka federaliyê de wilo bi serê welatiyan dihat. Gelo rojên bê çi ji welatiyan re veşartî heye. Nexwasim kesên got bi lez û bez kar dikin da gopariyê nanê zarokên xwe peyda bikin.